Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Merheba ji we re, hûn çawa ne, hûn baş in înşallah. Gelî temaşevana ez ê li çolê me. Ez çolê şanî we bikim. Gelê temaşevana pirsê we hebin kerem kin. Pirsê xwe binivîsênin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ser çavara. Em selam ez hatime kurê. Ez hatime xepara pîvaza û sîra. Em xeparê dikin wala. Min got kaynî 5 deqa ez îstirahatê bikim. Gelî temaşevana min pala xwe daye kevrekî. Hevalê Mêrdînê aleyküm selam ser çava. Gelî temaşevana em li benda pirsê we bine. Û bi xêra xwe me bişopênin me taqîb jî bikin. Û pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe jî binivîsênin. Min got ez hatime xeparê. Em di selam em hatine xepara sîr û pîvaza. Ez hatime çolê. Gelî temaşevana belê waad waadê xutbê Nawne li cem min waadê xutbê derbas bû. Ez li çolê me gelî temaşevana Hevalê Ridwan aleyküm selam. Ev der gundê Xelîla ye. Gelî temaşvana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin. Allah işte lazım yardım selam. Gelê temaşevana bi xêra xwe me bişopênin me taqîb bikin. Û em benda pirsê we ne. Em li çolê avalê Saadet Tîn. Saadetîn. Em li çolê em hatine qufra. Em hatine xeparê. Gelê temaşevana hevalê Zekeriya. Lê ma qey caiz e ku mala TikTokê bişixulênin. Eger tiştê pîs bê ji hemû kesî re pîs in. Ne ji mala tenê re, ji însana hemû re pîsî tiştê pîs pîs e. Nanekî efnikgirtî, xwarineke xirabûyî kî bixwê zerar e jê re. Tişta pîs bê, jehr bê. Mala jî bixwin wê pê bimirin. Şivan jî, gavan jî, axa jî, beg jî, qral û padîşah jî tişta pîs pîs e. Ji hemû kesî re. Ne ji mala tenê re. Êdî ev TikTok jî fehşatî û çepalî, bêedebî, bêheyayî û heramî û guneh tê de zehf in. Eger mala jî weke werin, weke wa kesa tê de di fehşayî, çepalî û pîsîtiyê de bişixulênin, ji wa re jî guneh e. Lê wextê ku tiştê qenc û baş de bişixulênin ne guneh e. Hevalê Zekeriya te fêm kir? Hevalê Mewlûd aleykum selam. Belê. Ê min e neçûme xutbê gelî temaşevana. Hevalê Ercan ma tu nabînî ez TikTokê çi de dişixulênim. Mal tamborê nadim. Ez fahşatî û çepalî nabêjim. Tiştê heram û guneh nabêjim. Gelê temaşevan bi xêra xwe parve bikin vê weşana zindî. Em ê li çolê ne. Malê birîndar aleyküm selam. Rehmetullahi berekat. Avalê Zekeriya neçûme xutbê, wez naçim. Selam. Selam kam. Bu Selam kam. Söylesene. Navê te çi ye? Min got navê te çi ye? Merhaba. Ê, dengê te nayê. Navê te çi ye? Amelê Zekeriya. Belê, belê gelî temaşevana heval dibêje dibê ma tu çima neço xutbê. Mesele dûv dirêj e. Hevalê Mevlûd. Çawa çav diçin suretê Qul Fele Qul Azor bi nas tu bixwînî înşallah kes nema çaval te dibê. Wê xwe teala te jê muhafaza bikî. Hevalê Mêrdînê Xwedê ji te razî be. Hevalê Arif. Hevalê Nesîm. Yekî got bimrê ne ferz e tu li pey wî genim bidê. Bê te çi xêr jê re kir awa. Tu çiqa xêra jê re bike ew destê te de ye. Yani miqdarekî ferz nîne got bê Allah gere hilqas bê tiştekî wilo nîne bê te çi da. Tu çi xêra ji miriyê xwe re bikê baş e. Elî Azad serçava ehlen ve sehlen merheba. Belê hevalê Zagros. Musliman hemû divê ku li kufrê û li şirkê û li qanûnê beşerî dewrimê bikin ku qanûna Xwedê bikine hakim. Erd erda Xwedê, dinya dinyaya Xwedê divê ku li ser erda Xwedê ji qanûna Xwedê pê ve qanûn tune bin. Kî li ser erda Xwedê qanûn û nîzamekê çêkê, zidî qanûna Xwedê qanûn û nîzam û sîstema çêkê, ew dibe taxût. Rebbê alemê Dibê weqatîlûhum heta la tekûne fîtne ve yekûne dînu kulluhu lîllahî. Dibê bi wan re şer bikin heta ku dîn û qanûn bi temamî bibe ya Allah Teala. Li ser erda Xwedê dibê ku qanûna Xwedê bibe hakim. Heval. Nexêra neçime xutbê hevalê Seyfullah. Li cem me xutbe bela bo jî lê min neçime xutbê gelî temaşevana. Ez ê li çolê me. Xêra xwe vê weşana zindî parve bikin. Ya bi nivişta nazar çê nabe. Nazar xira nabe. Suretê Qul Azir Felek Qul Azir Binas bixwîne tamam e. Gelê temaşevan bi xêra xwe me bişopênin me taqîb bikin. Taqîbatê li hesabê me bikin. Avanê Seyfullah. Mesele dûvdirêj e. Ez nikarim ji te re bi herfekê bi kelîmekê bêjim.